24 sal in li ser komploya navneteweyî ya ku di sala 1999 an de bû sedema girtina Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan derbas bû. Ev komploya ne tenê li dijî Rêbertî pêk hat, lê belê di şexsê Rêber Ocalan de xwestin tevgera azadiyê, gelên Kurd û vîna azad a ku li Rojhilata Navîn derketiye holê û li pêşiya berjewendiyên sîstema desthilatdar û hêzên hegemon bûye asteng ji holê rakin. Da ku Rojhilata Navîn sedsaleke din di tariyê de bihêlin û li Rojhilata Navîn projeyên xwe pêk bînin. Hêzên emperyalîst dizanin ku di vê sedsalê de bê di vê sedsala bê de li pêşiya projeya wan a Rojhilata Navîn a mezin tenê felsefeya Rêber Abdullah Ocalan dibe asteng. Dîlgirtina Rêbertî pêngava yekemîn a komployê bû. Yên xwe bi cih bîne û derbarê rewşa Rêbertî de agahî ragihîne û zextê bike da ku malbat û parêzeran destûr bigirin ku lezgîn bi Rêbertî re hevdîtin pêk bînin. Li ser van esasan çalakiya kampanya me ya ji bo azadiya Rêber Apo ya fîzîkî wiha ne. Di çarê meha Şibatê de dest pê dike bi daxuyaniyeke fermî û bi tevlîbûna 100 endamî ji tevahî komîte û partî û saziyên jin tê de cihên xwe digire. Di sê li gel Meclisa Malbatên Şehîdan erdkirina sûretên Rêbertî li ser jînerîkên tevahiya navçeyan, rêxistinkirina pêşengehekê ji bo sûretên Rêbertî, rêxistinkirina pêşengehekê ji sûretên Rêbertî ji berhemên zarokan bi tensîqa bi Komîteya Zarokan re. Heft, ji milê Komîteya Ragihandinê ve roportaj bi dayik û jinên ku Rêber Apo re hevdîtin çêkiribûn û Rêbertî dîtibûn. Heşt, di bin slogana Azadiya Rêber Apo azadiya mirovahiyê ye, Azadiya Rêber Apo azadiya jin e, lidarxistina meşan li tevahiya navçeyan. Her wiha di bin eynî sloganê de rêxistinkirina meşên merkezî di 15ê Şibatê de li kantona Qamişlo, Hesekê, Herêma Firatê, Şehba û Heleb. Di 14ê Şibatê de ragihandina kampanya hashtagê li ser tewrên civakî ji milê Meclisa Medya Dîjîtal ve. Deh, şandina nameyên derbarê komployê de ji CBT re di rêya e-mail de. Deh, destpêkirina kampanyayên darçandinê ji milê Komîteya Ekolojî ve. Meclisa Kongra Star.